li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê biryara xelasiya meha adarê hilbijartinên herêmî bêne encamdan ku partiyên siyasî rikeberiyê li ser kursiyên heştê yek bajar, 957 navçe û bi hezaran kursiyên encûmenên şaredariyan dikin. Beriya hilbijartinan jî di navbera partiyên siyasî de hevpeymanî têne duristkirin ku yek ji van hevpeymaniyan jî hevpeymaniya Komariya di navbera AK Partî û MHP de. Heta niha vê hevpeymaniyê li ser 30 bajar û zêdetirî 6 navçeyan li hev kiriye. Li gorî lihevkirinê jî li 6 bajaran kandîdên AK Partiyê nabin û alîgirên AK Partiyê dê piştgiriya MHP bikin. Her wiha di serî de li Enqere û Stenbol û İzmîr li çend bajaran jî MHP kandîd nabin û alîgirên MHP dê piştgiriya AK Partiyê bikin. Heman rêkeftin dê li zêdetirî 6 navçeyan jî bi heman şeklî bête cêbicêkirin. Weke hevla durustkirina bereyekê opozisyonî, İYİ Partî û CHP jî hevil didin ku hevpeymaniya gel bihêztir bikin. Lêbelê heta niha jî stratejiyên vê hevpeymaniyê bi durustî hatine ragihandin. Li gorî zanyariyan taybetî li ser bajarê İzmîr, Eskişehir û Ordiyê danûstandin di navbera İYİ Partî û CHP de berdewam in. Lê li bajarê Semsûra Bakurê Kurdistanê hevpeymaniya gel bi rêkûpêkî stratejiya xwe diyar kiriye. Ehmed Faruk Însal weke kandîdê Seadetê hatiye ragihandin û biryare ku CHP, İYİ Partî, Seadet û heta HDP piştgiriya wî kandîdî bikin. HDP jî çend roj beriya niha li Amedê hevpeymaniya xwe ya Kurdistanê ragihand û li aliyê din jî HDP hevil dide ku li Tirkiye jî tifaqê digel hêzên çepgir sosyalîst yên Tirkiye û herva bereya opozisyonê jî pêk bîne.